Bir Rojavayê Kurdistan her dawê salê her digotin ittifaqa dehî azarê bir dawê salê de girê dan wekî migavedên jî behs kir. Ez xwazim vê bêjim yanî eva dawê salê yanî ji bona me destpêkeke ne dawî ye. Yani gelek kes dibêjin kî li Sûriyê û taybet kesê ku dijberê me dibêjin kî wa işte şoreşa Rojava û Qesedê wê dawê wan داوية صالة دورة جبر كوري كفتنا داوية صالة ركفتنا هي أزار داوية صالة قدي. خلال الفترة الماضية واليوم لم نلمس مبادرة ولم نلمس إرادة جدية حقيقة من قوات سوريا الديمقراطية بتنفيذ هذا الاتفاق ولكن كان هناك مماطلة ممنهجة. SDG ile ilgili konuyu tabii ki masaya yatırdık. Maalesef değerli meslektaşım da ifade ettiği gibi orada kendi izlenimleri çok fazla ilerleme kaydetmeye niyeti olmadıklarını